Bînerên hêja ez niha li gundê Umulkeyf ya girêdayî bajarê Til Temir im, her wiha ji serê kaniyê bi 28 kîlometr dûr e. Ev cihê ku ez ê bi taybet lê rawestiya me bi qada mayînan tê naskirin. Li vê derê nêzî 53,000 mitr murebbe, mitr çargûşe, ev qada mayînan ku hatiye destnîşankirin, kesên ku bi rakirina mayînan yan pisporên rakirina mayînan li vê derê kar dikin ji bo ewlehiya vê gundê û ewlehiya kesên ku li vê gundê jiyan dikin. Wek tê zanîn piştî rêkeftina ku navbera Hêzên Sûriya Demokratîk her wiha hikûmeta demkî a Sûriyê ve yek ji xalên wê yên herî girîng vegera koçberên Efrîn û Serêkaniyê. Piştî bidawîbûna proseya vegera koçberên Efrînê dest bi proseya vegera koçberên Serêkaniyê hatiye kirin û tê çaverêkirin ku di nêziktirîn dem de ev koçberên heyî vegerin mal û gundewarên xwe. Bi taybet ev qada ku ez niha lê me berî wê bi çend sala bi qada stratejîk yan xeta cebheyan dihat naskirin. Berî vê bi çend salan yanî li vê derê gelek şer û pevçûnên cûr be cûr çêbûne. Him Rûs derbas bûne, him Tirk derbas bûne, him rejîma Be'sê derbas bûne. Kê derbasî van gundewaran bûne mayînan çandine. Bi taybet li vê qadê kesên ku li vê derê kar dikin û mayînan radikin ji me re dan xuyakirin gotin, Li vê qadê gelek mayînên cûrbecûr hatine çandin bi taybet mayînên herêmî ku bi mayînên mehellî tên naskirin li vê qadê hatin dîtin heyanî niha 12 mayînên herêmî hatine dîtin. Wek li paş min xuya dike ev xebatkarên Vê derê kesên pispor bi rakirina mayîna li vê derê kar dikin. Me anî ser ziman yanî mesaha ango dirêjahiya vê derê berfirehiya vê derê 53,000 mitr murebbe e. Heyanî niha 3,000 mitr murebbe hatiye paqijkirin û hîna ev xebat dûmdar e. Wek tê dîtin yanî gelekî fireh û berfireh e. Li vê derê rojane kar tê meşandin, bi taybet kesên ku li vê derê kar dikin ji 22 meha şeşan dest pê kirine heyanî niha wê berdewam bikin heya meha yazdehan yanî ev mayînên ku heyî li vê derê rakin ji bo ewlehiya vê derê ewlehiya kesên ku li vê gundê jiyan dikin bi taybet ji bo vegera koçberên serê kaniyê wek tê zanîn riyên ku ev koçberên serê kaniyê vegerin. Yanî tê de gelek mayîn hatine çandin. Li vê derê jî dîsa xebatên gelek yanî berfireh tên meşandin ji bo ewlehiya vê gelê. Ev xebatên ku tên meşandin jî saxlemiya gel her wiha ewlehiya gel diparêze. Li paş min ev xebatkarên ku tê xuyakirin rojane li vê derê kar dikin ji bo rakirina van mayînan ku dibin sedema gelek qezayan, dibin sedema mirina Yanî gelek kesan ji bo vê yekê heyanî niha xebat tê meşandin da ku ev gundên heyî an gumayînên ku li vê derê hatine çandin û van gundan hatine çandin li ser xetên sînor yê ku navbera bajarê Til Temir, gundê Umilkeyf û her wiha bajarê Serêkaniyê. Vegerin malê xwe. Ev mane berê vala bû. Kengî çêbû? Ev hema tu wek dibêjin Bînerê hêja ev qada mayînan li paş min jî rasterast gundê Umulkeyf ku tê naskirin tê dîtin. Li vê derê gelek malbet vê derê jiyan dikin, gelek kes li vê derê jiyan dikin. Rastî paqijkirina vê Qadê paqijkirina vê erdê dibe sedema ewlehiya vê gelê biparêzin, saxlemiya vê gelê bixin garantiyê yanî. Ev qada ku tê paqijkirin berî ku were paqijkirin gelek caran bi şaştî zarokên yanî vê gundê berê xwe didin van deran bi şaştî berê xwe dan van deran bi armanca lîstinê yan lîstokê lê piştî ku hat destnîşankirin ku ev qad bi mayînan tijî ye êdî kesên ku li vê derê yan zarokên li vê derê berê xwe nadin vê derê heyanî bi temamî ev der were paqijkirin.